Lê hêne pêşmergeyî. Mesûd Barzanî dibêt ez pêşmerge me. Merhaba, tu milyarderî. Pêşmerge milyarderî şinî me dîtin. Te pirêka pêşmergatiyê bi navê pêşmergatî tu bûye milyarder. Teb'en ew parê wal Kurdistanê dizî. Ê hemî zan ne hewce em bêjî. Çend parekê mezin e. Bêje ew pare gelekî biriye ji derveyî Kurdistanê. Yê biriye Ewropa, yê biriye Xelîcî, yê bi xwedê şirqet wî Amerîka Latînê û Ustralya jî keftî. Û hindek jî li Kurdistanê veşartî. Min carekê di bernameyekê xwe de du salan notê wextê wan pare şikeftekê veşartî û ew pare mişka xwarîn û mara xwarîn û pîj bîn û piştî wê piştî 2002 û sî wextê pare êcan gelek mezin bû hat ewan hindek mexzenê taybet bin erdî çêkirin, mexzenê taybet bin erdî çêkirin û şerîkeka Tirkî bû çêkiribûn. Şerîkeka Tirkî bû çêkiribûn gelek muwasifatê cîhanî ne. Di wê rê de parê xwe di wê rê wa mexzena de diveşêrin. Teb'an bin erdî bêjin sê mexzenê mezinê ava kirîn bin erdî. Li ser erdî jî Hindek xaliye çêkirîn û mexzeneka diyar ser erdî çêkirîn. Ew mexzena diyar ser erdî bêjî lorî ku tên, trombêl ku tên çine tu wê mexzenê ve û li wê mexzenê çine xarê, çine her sê mexzenê diyê bin erd ve. Yani ew sê mexzenê bin erd ve kes nizanît mexzeneka diyar ser erd ve çêkirî, embareka dî ser erd ve çêkirî, trombêl çine tu wê de, tu wê de çine tiyo dî de. Ew xaniyê diyê dewr û berê wan çêkirîn, ew yê heresan e. Ew yek heresan e û li wê rê ew heres heresiyê li wî parê digirin. Taban ew embara mezin a ser erdî ve kirîlkê wê tiştê wê kes nabî xwe nêzîketiya li wê re ku ew tên vediker û çine jûr ve û ew heresê wê rê jî nizan ku çi di min ve ye. Nizanin. Yanî yê gotiya wan sîleh e. Tiştekî wisa yê gotiye. Elmuhîm ev cihe mueddel 50 kes heresiyê lê digirin. 50 kes heresiyê lê digirin. Her du heftiya wecbet hête guhartin. Ev 50 kes e, êk kesê Barzanî jî li gel nîne. Êk kesê menteqê jî li gel nîne. 50 pêşmerge ne, ji layê Duhikê ve dibêjin dihên. Ev 50 pêşmerge li kostera siyar bin, li malê xwe li kosterê siyar dikin, ka li meqerê wan in, ka meeskerê wan in, li kîrê ne, siyar dikin, tîne wan mexzena û ew ê dî careka dî siyar dibin, dibine Duhikê. Ev 50 kesê li wê rê heres nabî telefona bin, hîç telefon gelînin. Nabê peywendiyê bikin, nabê biçine bilê û Barzan, nabê cihê xwe derkevin. Trombêleka hey, şexsekê hey, tê eger hindek mihtaciyê tu hebin têne bilê û Barzan wêrê dikirît û bi wan ben, nabê digelî yek kes jî biavît. Yani heta nû ke ew ê Barzan êk kes nizanît ka ev e ev pêşmergeyê xelkê kîrê ye. Ewî pêşmergey bonî nebête nav xelkê de. Di wê rê de ev parê hatiye veşartin. Mexzenê parayne, embarê parayne. Taban ez dilke ba vîdyoyê lê dim. Dilke ba vîdyoyê lê dim. Bes ez ba bêjim ku kîrê ye. Ew mexzen xelkê devera Barzan hemî şên bibînin. Eku tu rêkê da çî rêka navbera Bilê û Barzan da eku tu digehê gundê Aste. Gundê Aste navbera Bilê û Barzan da girekê hey serî mala Sani'iya lê. Li bin girî da piştî dihalekê ye, dûlekê ye têt. Li wê rê da mecmueka xaniya ava kirî û ji cadda reîsî cadeka qeriya bû çêkirî, kehreb, tertîbat hemî heta çite wê rê, heta çite cihê mexzena. Taban hîç trombêlek bûnî ne wê ve biçît, seyterê danayne. Kes tişt xwe nêzîkî wê rê biket. Ew 50 kes hemî heresin, hemî nuqtet heresiyê ne. Hemî nuqtet heresiyê ne. Li wê rê ew parê veşartiye. Îja cihêlet Barzan, xelkê Barzan, ez zana heva gelek ezaba dî destê va da, evan heft eşîretê devera Barzan, silav û rêz dibin bi hewe. Xwe hazir kin. Her wextekî roj hat, her ne gundê Astel bin mala Sani'ê xarê da, ew hindek xaniyê li wê rê, ew pêşmegê li wê rê hemî zanin. Ew hemî parê hewe ye. Mesûdî kuret xwe dizê dikîte twêrê ve. Vêca heke tiştek çêbû, helalê hewa bît wekî şîre deyka hewayê helal herim bi xwe bin. Ez ê nika biha vîdyoyê lê dim. Dê biha vîdyoyê lê dim. Dahî vîdyoyê jî bînin. Piştî bernameyê dê vîdyo bi tenê jî belav bikin. Taban ew vîdyo diyar bît. Serê giriye mala Sani'ye dê çît xarê dûleke cadeka qereya çekirî taybet bû wê kehreba 24 saetiya hey û 50 pêşmergeyê li wê rê kes zanişkîne nabê têkeliya kesê bikin hereset paret vî miletî ne ew paret Mesûd Barzanî kurê xwe dizîn. Xelkê me yê birsî, yê bê maaş, yê bê xizmetguzarî, yê bê her tiştek, gencê me yê çi xwe li behra diden, yê her tiştekî dikin, Mesûd û kurê xwe jê para dizin û bin erde dikin. Wê dibene Ewropa, wê dibene Dubey, wê dibene dinyayê xirê belava dikin. Kak Rejder ew ê vîdeoyê lê de, du sê careka lê bide û dê bêjme Hewayê berêz, spasiya hewa dikim ku hewa piştgîriya me kirî, babetê me şêr kirî, hînbûne bînerê di bernameyê me. Dê carek we dî geyne vê ku dû û li vê re dubare dê bêjme hewa berxwedan, têkoşan, serkeftin, serkeftin, serkeftin.